Siba we bixêr guhdarên me yî hêja û delal, guhdarên Hêvî FM. Ez Ronak Şêxê û hevkara min Kaçê Osman em ê ji wer saeta yekemî spêde ya Hêvî FM pêşkêş bikin. Siba te bixêr Kaçya. Siba te bixêr Ronak, siba guhdarên Hêvî FM bixêr. Di deverên kurdî de yê bi tevayî di van rojên dawî de gelekî ji rewşa xirab ya înternetê û karînên têkiliyên di navbera welatiyan de dikişînin. Gelo sedem çi ye? Û çareserî ji bo vê yekê çi awayî be? Ji bo pirsevdana va pirsa û şîrovkirina vê rewşa dawî bi awayekî zelaltir bi me re yê li stûdyo birêz Talal Mihemed, Serokê Destaya Pêkhatinê yê berê di Kantona Cezîrê de. Tu bi xêr hatiyî birêz. Ser sera ser çava û siba we jî bi xêr, siba we bi hêvî be û spas dikim vê dawa we û spas dikim hemû karmendê Radya Hêvî FM. Pêkê dem xwazin ji te bipirsin tu wek serokê desteya pêkhandinê ê berê karê we çawa bû? Hûn çi karî radibûn di desteyê de? Ji xwe bêguman wekî desteya pêkhandina desteyek xedemî bû di hundirê encûmena tenfîzî. Yanî gem ser biaxivin yanî mecbûr im mesele girêdayî meselê siyasî bî yanî hevkî. Dema ku yanî valabûna herêmê û saziyên ê berê ê dewleta Sûrî tedî valabûn tê çêbû pêwîst bû ev valabûn bê dagirtin. Ji ber lo rêveberiya xweserî hat elankirin û tê dijî desteya tisalata hat avakirin. Di hundirê desteya tisalata Yanî me hewl da destpêkê de em karnî bikin di taybet piştî qutkirina vê xidmê ji mantîqê û hemî ê ku tiştê pê bigirê de meselê taqa, meselê kehrebê, meselê yanî li em ê dest pê bikin ji ji telîfonê ê erdî yanî ê ê di mala de te dît gelek devera û li gunda jî ev xidme qut bû ji bedêla ji yanî ji Seranserê du sala kehreba li wan gunda tune bû, ew ebracên BNB hebûn, betariyê wan yanî ziwa bûn û şerîka a ku betariya gi eqda xwe bi muesesat salata a dewleta Sûrî çêkiribû ew şerîke ji Sûrî derket piştî ezmê. Yanî em jî me me piştî şekawiyê muwatina hatin cem me bi taybetî piştî avakirina desteyê me dixwest em xidmetekê ji wan bikin me ji vir dest pê kir bi rastî me karîbû li gelek devera li gunda yanî Telîfonê wan çêkin, wan betarya me ji wan re temîn dikin di riya muweridîna re û werşatê me jî dadiketin çê dikirin û jê pê vî jî ji alîkî din jî ev merakizê telîfona yê di bajara de jî dewletê pişta xwe dabû wan ji ber şebeke tune bû û fewatîr tune bû pişta xwe da wan çi etil çê dibû tiştek çê çê dibû ji wan re yanî çareser nedikirin. Me jî wek desteyê me ev bar anî ser milê xwe me got Ev bunya tehtî yanî ji bo tisalata gerek em hîfayê ser bikin û ê me yanî ê gel e. Ji vî awayî de yanî me dest pê kir yanî me ji Dêrikê dest pê kir heta Tirbespiyê heta Amûdê gelek xutût û gelek elbê tatîl bûn gelek cûre tatîl bûn û ji yanî gelek meşakilê wan hebû me karîbû di zerfê sê meha de yanî van merakizê telîfona xidmê ji wan yanî baş bike xasatan em ber mûsimê şitwî çûn. Wekî din bajarê Serêkaniyê piştî şerê Serêkaniyê yekemîn merkeza wê telîfona ji kar derketibû bi rastî. Piştî rizgarkirina Serêkaniyê û qutkirina vê xidmê ji wê dekê û telîfon jê tune bûn, bi rastî karmendê ê merkezê jî karek baş kirin ew muhendisînê wan karîbûn hîfazê li ser tiştên esasî bikin. Me jî alîkariya wan kirin çi aliyê madî û çi aliyê yanî lojîstî aliyê teknîkî. Me karîbû telîfonê Serêkaniyê jî bînin bi kar Û me karîbû serê kanî girê dana jî bajarê din be. Yani serê kanî li halê xwe bû. Te nikabû ne pêr bişta ew nikabû bişta ev aliyê telîfonê erdî. Meselê telîfonên gi şerîkatên xiliyewî bin ya telîfonên ê desta bin me gelek hewl dida ku em karibin mustesmirîna bînin ya em vê xidmê temîn kin. Ev jî girêdayî û meselin yanî wexta tu şerîkakê çêki munafis bi şerîkatê din re. Te dî li Sûrî du şerîke û Sîretêl û MTN û em li ser sînorekî ne du şerîkê sê şerîkê Tirkî jî hene. Turkcell û Vodafone û Avia hene. Ev meselana girêdayî ne bi Îtîhad Duwel Îtîsalat. Rêveberiya me jî neketibû ewarekî resmî yanî îtîraf bê kirin. Dema ku mustesmir bê ji xwe şerîkakê çêke gerek sifrek duwelî bidên. Ew sifra duwelî jî girêdayî bi dewleta Sûrî û qanûn Sûrî tune ye. Yanî şerîkak xedebî çê bil kêleka sîrê têl û emtiyên. Ji ber wilo avaya me nikarîbû bi rastî ne mustesmir karîbû ne me karîbû em telîfonekê desta bînin yanî wek şerîkak xiliyê wî em bînin. Belê birêz Telal, dema hûn bi wî karê rabûn wek ku te got hûn çûn gunda û hewl da ku hûn wan pirsgirêka çareser bikin. Kesên perwerdekirî hebûn ji amade hebûn ji bo vî karî? Em wek desteyê li cem me du muhendisînê di salata hebû û di nav re jî di do sê fennî hebûn. Yanî fenî tu bikaribê xirîcê maehida bû. Ji hêlekê din jî di merakizê me ê telîfona gelek muhendisîn û xortên ê di vî karê ê mosfê yanî li cem dewletê. Ew pir alîkar bû me re jî. Ji ber karê me xedemî bû, me dixwest xidmeta muwatin bike, dixwest vê yanî muwatin ji vî alî di bera yanî irtiyahek pêr çêbije xastan aliyê îtîsalata Yanî ew bi me re alîkar bûn, em jî bi wan re alîkar bûn. Me pir yanî aliyê fenî wan alî me dikir û aliyê de'm û aliyê temîna ev muedata me weke desteyê me ji wan re temîn dikir û baş bû yanî ji gundê dê dora Dêrikê yanî heft heşt gund hebûn heta Qereçoxê em derketin. Yanî ebracê bînbê jî dibêjin ev burcana li Girêdayînê bi merkezkê ji merakizê telîfona ewana ê ku xidmeta telîfonê erdî didin gunda. Ew ebracê BNB betarî hene. Betarîk taqa jê dibêjin. Ji bo kehreba qut dibe ew telîfon bişuxulin. Tedî min got yanî di qutkirina kehrebê demekî dirêj li van gunda ew betarî ziwa bûn. Me karîbû betarî baniyana û me milet jî bi rastî alîkar bû. Me re me ji wan got ew xasten piştî jê dibên çi lid hebû lid hebûn datanî ser xeta telîfonê kehrebe li malê pê dixistin. Wek şerîtê ne. Me ji wan got vaya me muxalefe bikin yanî herê kes ji ber betariya vala dikin. Ew tehdayê heye. Tehdayê gelkî hebû erê beta yanî betarî zû vala dikirin û telîfonê erdî qut dibûn. Ji ber lo milet jî alîkar bûn bi rastî. Wexta gava dîtin vaya tehde pir û me ji wan şerh kirin meseleyê fenî pir mutecawib bûn me re. Belê birêz Telal ew şirkatê ku dev ji karê xwe berdan û çûn muedatê xwe li pişt xwe nehiştin ji bo hûn pê kar bikin. Na ev şerîka Sînî ê ku ebracê BNB eqid bi dewleta Sûrî çêkiribû ewana salê carkê dihatin bajar betariyê kem dibirin ê neh dihatanî ser xwe bes piştî ezma Sûrî ev ew li Şamê bûn li Şamê derketin yanî wana tedî piştî ezma Sûrî ji ber lo merakizê me yî telîfona ê ku li bajara bi rastî di haletekê rewşek gelekî ne baş bû. Me yanî bi rastî me karîbû alîkarîk baş bi wan bikin û an jî alîkarî ji hemû karmendên van merakiza jî hebûn. Belê birêz Dalal ti pirsgirêk derbas bûn di karî we de? Di vî karî ti pirsgirêk ji me re derneket. Yanî pirsgirêk pirsgirêkê fenî bûn, pirsgirêkê teqenî bû ew jî me tecawuz dikir me karîbû çareser bikirina. Wekî din ti pirsgirêk tune bû. Welatî bi wer miteawin bûn? Gelkî e, welatî jî miteawin bûn. Heta hinek gund jî dibihîstin û va em li telîfonê gunda tînin dihatin serdana desteyê dikirin û bi rengekî resmî teqdîm dikirin me jî Me me ji wan temîn dikir û me digot jî me got yanî ev betariyê ku em tînin ji Mordînan tînin yanî çend xitût li gundekî hebin heta heqê betariya me carekê me ji wan distin yanî gundek 150 xet bûn yanî çar betarî wek hizmakê çar betarî heqê wan dora 24 hezarê yani her yek 250 wereqe hinka digot digot em ê hezar wereqî bidin bes em ji mir telefona çêkin me jî me ji wan yanî Birêz Telal Gimbên ser têkiliyê di devera me nî kurdî di ya di herêma me di Anakê çi ew têkiliyê ê gibêtir tên îstixdamkirin navbera welatiyan di? Niha te dî di qutkirina telîfona û du şerîket vir hebû Sîretêl û MTN. Ew her du şerîkatana îtîmada wan li ser xidma dewî bû. Yanî ev xidma dewî ji Şamê ve girêdayî bû heta vê de. Piştî ku ev komên çete û û ev grûpên îslamî ketin Reqayê de û ji Reqa hatin heta bajarê Tebga merkeza reîsî a girêdana meqsema Gol Cezîrê û Helebê, Meqsema Cezîrê û Kobanê bi Şamê ve girêdayî bû li Tebqa bû. Ewaya ji xidmê derket. Ev xidma dewî li her du kantona Qudû, li kantona Cezîrê û a Kobanê. A Kobanê heta niha îtîsalat tune ya Siriyayê tê lûm tînin. Ême me çawa kir? Me karîbû em alîkar bin bi yanî hinek wufûdê Siriyayê û MTN hatin hevalê me dîtin. Me got em karin xidmetê ji wan bikin. Heta gazin jî kirin ku ku hinek ebracê me li devera hene muedatê wan nexuyane. Me muracee kir yanî hevalê me nî ê ku xas ê ku li ser van tişta sekinîn çi yeke YPK'ê bûn çi asayîş bûn ew jî alîkar bûn me re ku rast e ku hinek di gundê dûr de me muedatê wan li cem me ne di mexazina de ne me hesab dikir ino bên dizîn. Yani te dî di welatî hene di nav me de yanî karin ji bo sedemkî biçûçik raji raji mueddakî heqê melyon wereqê ya deh melyonê Sûrî kari bibe. Ji ber lo asayîş û YPK ev tiştan re cem xwe îhtîfaz pê kirin. Sîretêr muxataba me kir jî me jî me xidmetek ji wan kir. Deverê golê hebûn ev mueddat anîn û hevalên me kar kirin. Piştî wê wekî ev şerîkatane eqdek bi şerîkak sînîr danîn li cebe li çiyayê Kewke xidma mikrewî. Hazir ki mikrewî yanî di riya Ekbal mikrewî de ji bo vê xidma hanê a xelîwî sîriyetiyê li destpêkê çêbû. Me jî me em alîkar bûm sîriyetiyê li xastan li serê kaniyê me karîbû çar îwana bidin wan. Îwan jî ev jî vê xidmê temîn dike. Me karîbû sîriyetiyê li mentiqê bişixulîne bi alîkariya me. Yanî xayet jê xidmeta muwatin bû bi rastî. Yanî ji dervî mesailê din me dixwest ev xidmeta muwatin bikin. Xasten yanî buhabûna telîfonê ê ku li vir bikar tînin ê şerîkatê tirkî, buhabûna înternêta yê, buhabûna mukalematê wê me dixwest em vê xidmê temîn kin. Piştî wê şerîka MTN jî wê jî hewl da û di riya vê xidma va mîkrowî wê jî şerîka xwe bi kar anî di mentiqê de. Rast e xidme hebkî yanî em karin em bê ne serê 100% baş e ji ber xîlafek heyî di navbêna dewî û mikrewî de. Mikrewî yanî dikaribe yanî nikare kemek ji îtîsalata di eynî wext de bibûbîne. Ji ber we tu mî tu lê dixi tu dibînî xet meşgûl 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 ya şebeke meşgûl. Sedem ji ber ne xidma dewî xidma mikrewî. Ema sibaha zû tu lê xi şeş heta heştê sibaha tu dibînî kes naştexile. Wê çaxê zû dileqite. Resail zû dirin. Lê bes îtîsalat derna sî navêna şerîka sîrêtiyê li umtîn tu diştexile dengê te sewanî di exir heta digiyê. Yanî dibe ya navêna sîrêtiyê li umtîn dibe dibe mukalemak wek tu bi dewletek din diştexile. Ev seyîa yanî xidma mikrewî mesaweyê ev e. Ya dewî te dî ew ka kabil dewî ew jî aliyê Rojavayê Serê Kaniyê dema ku grûpên tekfîrî berî DAIŞ wan derbasî Tel Abyad bûn û gundê derdorayê ebracê herî mezinê ê Kebildewî li wê dekê û qut kirin. Û navêna xeta ku di navêna Hesekê û Til Temir jî di xerbî Xabûr de bû, çemê Xabûr, ew xeta reîsî bû ya li wê dekê a ku berê dewleta Sûrî çêkiribûn. Li wê dekê te dî DAIŞ ket wir de ew keblê dewî qut kirin. Em mecbûr bûn wek Desteya Îtisalata em bi Muesesa Îtisalata a Hesekê têkiliya deynin û ew jî alîkar bûn, em jî alîkar bûn. Muedat ser me bûn û hîmayet li ser me bûn û karmendê me bûn û karmendê wan bûn. Yanî hinek muhendisînê me yê Kurd di Îtisalata di Muesesa Îtisalata Hesekê hebû me karîbû xetek bedîl çêkin. Yanî em bînin ser riya Til Temir û Hesekê li wir me koland û ev kebildewî me wesiland û me karîbû ev îtisalatê yanî serê kaniyê û derdorayê heta bi menatiqê din em girêdin. Birêz Telal ew xidma mîkroyî a te qala wê kir ew tu kes nikare qut bike û xera bike wek keblê dewî. Na, ekbalê dewî te dî di bin erdê de ne û hizma gelkî mezin jî lê bes mikrewî di riya fedaî yanî di riya eqmarê fedaî de ne. Ev nayê qutkirin. Ana ew mutemed li cem e. Ew mutemed e telîfonatê xaric yanî ê ku ardî kem sifir îstîmal dikin di muhafazeyê de biştexile û xas telîfonê xiliyê wî jî di riya vê xidmê re kar dike. Yanî piştî ew dema dirêj qutkirinê ev xidma hat çêkirin ji bo çareseriya vê pirsgirêkê. Destpêkê li di Sûrî di berê ev xidme bû yanî mikrewî bû bes piştî te dî tetewur çêbû ke wek ekbal dewiyê çêbû lê bes te dî Min ji wir da xuya kirin ev keblê dawî çilo qut bû. Belê birêz Teral anakêgin bên ser Herêma Kurdistanê di şirken wan bi taybet ew kompaniyên wan bi taybet hen wek Korek û Asyasêl. Çima wek bêjin xurtkirina va şebeka li cem me çênabe? Projeya ku li hebû berî ku Rêveberiya Xweserî bê elankirin desteya bilind hebû belkî têbîra we desteya bilind ya kurdî hebû yanî ev meselana Teqrîben wilo gotin yanî meseleyê îtisalata wê çaxê bi ca kirtin nebû tedî. Yanî ebraca deynin û bircek li Qereçox deynin û ew Qereçox jî bibesîne Tirbesipiyê û ji Tirbesipiyê jî yanî karibin kurik û xasten kurik heta serê kanî bi kar bînin. Lê mixabin yanî meseleyê siyasî jî tesîrê meseleyê xedemî dike. Herêma Kurdistana Iraqê jî herêmek federal e, serbixwe ye, tabiê dewletekê ye. Rast e her du şerîke jî Yanî şibeh xas û şibeh hikûmî ye. Ew jî biryara wan jî belkî ne biryarek yanî wilo bêtir karibe yanî ser muşkilê siyasî ava dibe. Wê çaxê ev mesele çênebû. Piştî rêveberiya xweserî jî çêbû me jî hewl da me dixwest em wekî desteyê em em yanî em di sê heb em herin Herêma Kurdistana Iraqê ku em karibin bi rastî wek te got jî yanî penaberê me li wir pir bû giş xeta kurik bi kar tînin. Me got xeta kurik li cem me bi kar bê kanîn yanî em xidmeta muwatin dikin. Lê bes me sedemên siyasî hebûn yanî heta ana xîlafatên siyasî heyî ku em nikarin têkiliyê di nav vê vê meseleyê çareser bikin bi rastî. Ji alîkî din jî belkî hisabatên wek şerîka kurik wan jî hebin tabiê dewletekê yê belkî ne ji mesmûh ji wan re zêdî 4 kîlometr nizanim tişkî wilo heyî di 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 tîfaqata de eno derbasî sînorekî bi. Lê bes me karîbû hercêr daniyana. Yanî di riya biracar û di riya teqwiya biracar me karîbû hercêr daniyana. Dîsa ez dibêjim yanî sedemên siyasî tesîrê li ser van mesela dike. Belê Prêz Telal em herin ser torên înternetê yan şebekeyê înternetê gelo em wek li vê de li devera me em bêtir ser çi îtîmad dikin ji bo înternetê tewfîra înternetê? Niha yanî bi muqarena dema niha ya dema berê ya ku berî ezma Sûrî înternetek tenê li vir hebû yanî înterneta DSL a Sûrî bû piştî wê şerîka Syriatel û MTN ev çî kanîn jê dibên çi? Elmuhim ew xidmecî wan jî sêrver. Sêrver bi kar anî di muhafeza Hesekê berî muhafeza Hesekê tune bû ez me dest pê kir. Niha xidma înternetê ez dibêm te dî îca min ser seraserê sînorekê dewleta Tirkî. Niha gelek heb sêrvera Tirkî îstemal dikin. Wekî din DSL a Tirkî hinek hene bi kar tînin welew belkî ne şer'î bijî yanî ji aliyê dewleta Tirkî jî yanî evana meseleyê tîcaretê ne. Ji van bajarê Tirkî wek herêmên mezin wek Nisêbînê bi ya wek Mêrdînê bi li wê dekê yanî ev muhamî digirin şerîkata çê digirin li vê dekê dibesînin vê de ji ber lo meqahiyê enternetê li cem me pir bûn û enternet li her derê çêbûyî û di riya wayfî re û di riya newaşira re lê bes em derna di qut dibe. Yanî wekana telîfonê ê yanî enterneta ku li ser telîfona wek Turkcell ya wek Vodafone carna qut dibe yanî xasan di vê bûyerê dawî de. Dêrikê ana vê demê qut bûye. Ev jî girêdayî meselê siyasî bi Tirkî yanî berî tê bîra we berî întîxabatê perlemana Tirkî xidma Twitter û xidma YouTube Hat hecibkirin li Tirkî ew jî hikûmeta berî Erdogan bibe serokê dewleta Tirkî berî serokê hikûmet ev xidme hecib kir. Ji mes bo mesailên emnî. Niha jî qutkirina wek bajarê Dêrikê nêzîkbûna wê ji yanî ji deverê me yê Kurdî ê û li Bakurê Kurdistan û ev bûyerê ku çêdibin yanî wekî hikûmet ev meseleyê emnî ne. Yanî wekî hikûmeta Tirkî dixwaz qut bike ji bo ev têkilî di navbêna her du parçeyê Kurdistanê çênebe. Birêz Talal gimbêjin ti projeyên hene in û torên înternetê yê kurdî bi taybet çêbibe di herêma me de. Wek min pê zanin anakê ekterşî wek te qal kir anakê kompaniyê Tirkiyê ekterşî îstemal dibin devera me de û em bêjin ê gifêdeyê di aliyê aborî de Tirkiyê ne em in. Xas ji bo înternetê di vê xidmeyê temîn ke yanî îtîsal ji te re lazim e. Îtîsal jî ji te re lazim e, îtîsal yanî ev şebekatê ku hene, yanî îtîsala ku heyî. Li cem me îtîsalên taybet yanî xas bi rêveberiyê tune ya xas bi kantona Cezîrê tune yî. Me hewl dida em îtîsal bi şerîkak sînî kirin. Eno dakeve telîfonê desta ji me re çêkir li vê dekê xas bi hundir vi yanî xetin a min bi ne ji derve bi. Bi rastî wek şerîke teklîfayê bêtir bû, belkî merdûdayê jî hindik bû lê bes dîsa jî me got baş e bera bê elhum ev xidmet çêbibe. Dawî Rîsalê şerîkar hat ino bajar ino Sûrî bi giştî rewşek ne aram de yî. Em wek şerîkat em nikarin dakevin dewletê ku şer lê hebe. Yani dewletê ku şer lê hebe ka çi demana te ne ka muedda çi ne û şerîkê me bên. Ji ber vî alî aliyê şerîkatê ê ji derve me nikarîbû em yani em tê xidmetê temîn kir. Wek min got jî mustesmirî jî nikarîbû yani yekî bê perê xwe têxe derkê de ginema em em bijî û diriya şerîkar de ew jî çênebû. Înternet ev yanî zêdî wilo me muwatin hişt muwatin azad bi. Yanî me ti qeya qiyûd û reqabe ser muwatin danenî ji aliyê eno înternetê temîn kir. Ji ber wan bînî di kîjan şarî di kîjan bajarî di kîjan haretê de înternet heyî. Me ti qiyûd ser wan danenî û ji xwe şixulîn yanî înternetê ji Tirkî tînin ji yanî muedata ew tînin yanî ser teklîfa xwe yanî ser demana yanî Ser wek muwatin ser kefala xwe şexsî muwatin wexta tîne wek meselak meselak iqtisadî me ji me got muwatin azad bira yanî vê xidmê temîn ke. Belê birêz em dibînin dema dawî di wekana hevala em daxuyanî kirin dêrkê heta ana înterneta we qut bûye. Hûn hewl nadin vî vê çareser bikin. Ê muşkile ne me got çareserkirina wê înterneta li dêrikê girêdayî yanî înterneta dewletek din e. Ya Tirkî yanî çi DCL e çi telîfonên destan yanî wek şerîka Turkcell wan ew jî me got girêdayî bi bûyerên ku li Tirkî çêdibin. Belê Birêz Telal wek ku te anî ziman ev navendên înternetê gelekî velav bûne li devera me gelo hûn kontrol dikin hûn hewl didin herin cem wan hûn kontrola a nerxan bikin bi taybet. Dema yanî min kar dikir desteya pêwendiya pêkhandina di seranserê salekê de wek projak me hebû. Me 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 rakir ji Meclisa Teşrîî ya Kantona Cezîrê. Yanî me digot divê zêdebûna van meqahiya û zêdebûna vê înternetê em karibin. Yanî qanûnekê ji war derxin. Qanûnek terxîsê mirov kontrol bike, mirov yanî ji aliyê xasan ji aliyê es'ara, ji aliyê xidma baş ya ne baş. Me dixwest em vê meselê çareser bikin. Heta niha jî nizanim yanî ev sê meh weke desteyê min dev jê berdayê ez nizanim belkî hevalê bi dû min dê vê meselê çareser bikin. Lê wê çaxê wekî Encûmena Qanûnsazî ya Meclisa Teşrîî yanî cewaba wan ji me re cewabek ne muqnî bû. Yanî ev ne karê wê ev karê belediyata yî. Wê çaxê dîsa jî min wek serokê desteyê min îtîraz kir yanî çilo yanî belediyat ji ku jê fêm dikin meselak girêdayî meselak diqenî. Gelo muhendisînê salata li di belediyatê me de henî ya na ev îxtîsasê me yî. Ji ber lo me ev qanûn ji me re nehat û belkî niha belkî mirov nizane jî belkî lêvegerek çêbibe û qanûnek ev qanûna ku me me teqdîm kir belkî tetwîr bibe jî belkî yanî têke bin destê desteya îtisalata û li ser vî esasî van meqehiya kontrol nem bê kontrol bikin hidûdana ji war deyîn na kontrol bikin ji aliyê xidma muwatin yanî ji aliyê es'ara ji aliyê xidmê temîn kirin ya wekana Dêrikê dema ku bê ruxsê ji desteyê bistîne Te ruxse stendî û min gotî bi kar bik li Dêrikê û li ser vî esasî te dişuxule ka çima xidmet ney. Îzan ya tê ya tê ruxsê bistîne ya tu nistîne ya tê bistîn tê tê vê xidmê temîn ke. Birêz gim vegerin ser têkiliyên di herêma me de. Ana wek bêjin rewşa me rewşa cengê ye. Şervanên YPK'ê şer dikin. Çi têkiliyên di navbera wa de heye ew di rêveberiya YPK'ê de? Çi têkiliyê îtîmad dikin ser? Ez dibêm bi giştî yanî di yanî di di aliyê umûmiyata de wek ey muwatin yanî çilo muwatin çi îstixdam dike û jî îstixdam dike. Yanî telîfonê tirkî ne, sûrî ne, erdî ne. Di riya ecîziyê lasirkî re ne ev ê erdî te dî. Lê wekî din di aliyê xas de ez dibêm yanî me yanî ez nizanim me mutabaa nekirî ya min tedexul nekirî ya min karê wan ve ya ez dibêm îtîsalek wan î xas heye yanî di navbera yanî wek dibê çi berpirsiyarê wan ya qadatê wan ekîd tiştên rol li cem wan hene. Yanî tiştê xas tiştê taybet tiştê meseleyê emnî di ser van telîfona naaxivin. Ji ber hetana xetek a min me ji wan çênekirî belkî ew di nav wan de bes di umûmiyata de yanî yanî dema tiştin hene di yanî wek me diştexilin. Telîfonê tirkî ne, ê sûrî ne, lasilkî ne evê ê 25 30 kîlometr. Ez dibêm vê bi kar tînî yanî texmîna min de. Belê birêz Telal, ew kes in ku em telîfonê wan îstîmal dikin yan xetin wan karin tecessusê li ser îtîsalatê YPG'ê bikin. Çawa mero kar vê yekê çareser bike? Çawa karin xwe biparêzin ji vî tiştî? Ez dibêm yanî di hêla eskerî de heval di vê meseleyê de şiyar in û ez dibêm yanî tedabîrê wan hene. Yanî gi tedabîrê wan tune be em di vê serkeftina eskerî em ser ser nediketin bi rastî. Ez dibêm yanî karê wan hene yanî ev di nav wan de yî tedabîrê wan hene ji hevdû fêm dikin îtîsalatê wan î taybet belkî hebin yanî. Belê birêz em herin ser nerxê ê Wehdan yan we kontrol dikir ev tişt destê we tê de heye yan jî şirkê esasî ne yê? Na wela yanî em nikarin yanî yanî wek şerîkatê ku li Sûrî bi kar tînin çi sîliyetiyê çi MTN bi te dî ji ji çar wereqa kirin heft wereqe neh wereqe û erdî kirin 12 wereqe evaya mesele girêdayî bi wan vî yanî mesele iqtisadî ne mesele tîcarî ne. Heta di Tirkî jî dema ku erûda teqdîm dikin jî ya tê erdekê bişarikîne ji bo îstîfade jê bike. Ya tê buha yanî wek wehdata dagire. Evana şerîkatên pirayinê wan meseleyê iqtîsadî ne yanî bi rastî. Birêz Mihemed têkilî di navbera we de heye dike şerîka MTN ya Siriyetêl bi wextê ji bo şebekê qewîn bikin û vegerînin wek te ana qal kir keblê dawî we bedilandin kebrê mîkro wana hûn hewl nadin û bi war biaxivin hûn bêjin nirxin di devera me de wek bê rewşa wênê aborî ne zêde ye û nirxin wana kêm bikin yan na. Zane têkiliyên resmî di navbera me tune ne. Yanî bes te dî karmendê wan hene ji mentiqê ne. Yanî xortê me ne, muhendisînê me ne. Dema ku muşkîlak çêdibe di deverê me de yanî dixwazin li gundekî yanî burcekî xwe bi kar bînin. Ew burcaya bêkûn mentiqe di bin destê me de yî. Vî alî de em yanî ne resmî ye bêkûn xortê wan bi xortê me re diaxivin, em karin xidmetê bikin, em xidmetê ji wan dikin û em Yanî em dihêlin û di bin hîmayeta me de bin û bi kar bînin. Ji aliyê vê meseleyê wela me yanî me ti carî bar nîqaş nekirî çima wilo buha kirî. Lê bes texmîna min belkî li gor rewşa giştî Sûrî têr derbas dibe û rewşa yanî ev meseleyê tekalîfê zêde belkî ew jî li ser vê meseleyê eyar dikin yanî yanî belkî radibê mewzifê xwe pir kirine belkî muedatê wan tedî girêdayî meseleyê dolar berê dolar 50 wereqî sî niha dolar bi 13 wereqî. Edbî ev mesele girêdayî meseleyê tekalîfa û meseleyê yanî buhabûna emla sab li vê dike bi rastî. Belê birêz Telal çima hûn hewl nadin hûn têkiliya bi wan bikin bi rengekî fermî yan resmî ji bo xizmeta welatiyan? Yanî meseleyê fermî û resmî tedî mesele xedemî ye. Em naxwazin. Ti girêdana yê bi siyasetê bi tune mesela xedemî ye. Lê dizanin yanî MTN şerîkak diwerî lê bes mu'temedîn yê li vê dekê tedî cizek ji yanî em tev dizanin cizek ji xwedî rasmalê rejîm tê de. Sîriyetêl jî yanî şerîkak yanî bi girêdayî bi eşxasna di hundirê rejîmê de. Û rejîma niha yanî wek rejîma Baas jî heta niha ne musteed e îtîrafê bi îdara zatî bike, ne musteed e bi Kurd hene, ne musteed e. Yanî ev jî mesele bi mesele girêdayên siyasî yanî wexta têkiliyên resmî navbeyna rêveberiyê û şerîkakê çêbe ez dibêm dibe şibih îtîraf ya ew naxwazin ya Ama ji bo berjewendiyên xwe ew ê qebûl nekin. Ez dibê na berjewendiyê di vê meseleyê de ti zêde berjewendiyê wan tune li vê meseleyê de bi rastî. Rêz Telal gotina te nî dawî. Dîsa jî ez spasiya we dikim. Bi rastî gotina dawî ji gelê me re yanî ez wek serokê desteya îtisalat e belkî ez ne îxtîsasek bûm ji di vê mecalê de yan ne hendesak min re bû. Lê bes belkî min karîbû di salekê de min û karmendê hey'a îtisalata û hevalbendê xwe û û me karîbû xidmeta muwatin bikin û dîsa jî em yanî ez wek şexs ez amade me di ku dij min bê xwestin ez kar bikim bikim û û ez bi hêvî me yanî em ji vê rewşê derbas bin û gelê me têkeve rewşek din de karibin em ne ji aliyê îtîsala de ji aliyê hemû xedemata ku ji muwatin re temîn kin. Belê guhdarin me nîhêja em giyan dawiya saeta yekemîn ji Spêdiya Hêvî. Belê em jî spasiya te dikin tu îro bi me re pêşdar bû. Birêz Telal Mihemed Serokê Desteya Pêkhandinê yê berê li Kantona Cezîrê. Te gelek mijar şîrove kirin em bi hêvî ne welatî fêde jê kirin.